Silav û rêzê xwe bi rêka kamîra Vîn TV ez virê dikem bo hemî xweştiviyê xwe guhdarên stranê xwe guhdarên strana Kurdî hemî gelê xwe Kurdistanê. Helbet ne nûkemê ev karê nûke hîn me tê de dibînin belkî carayekê li Kurdistanê ya Kurdistana me em encam deyn wisa rengekê êkcariyê ji dil ji dil her tiştek wek profesyonal bête kirin. Ev stafa biraderê pişt me hîn bînin ev nûkem hazirbûn û amadekirina dîzayn û bergê sêrya xwe dikin. Hindek fotoyên taybet yê ku hizira me de heyn ka çawa gel wek kawe adet û bi rêya heval û stafên Vîn TV em wê encam bidin. Me wisa me biryar daye hêvîdarên ku em bişên Newrozê de yani me bes ne ku illet Newroza de bin bexwar bes me wisa em bi rêkeftîne ku di biharê bihar cihê şîn û şadiyet me ne bi rastî me divêt tu wê tu wê mewsimî de tu wê meha pîroza mezin de ku em berhemê xwe bîn mexwarê. Berhem jî wek strangotin layê me ve hemiya xilas bûy kors û vokal û ev tişt muzîkê hemiya xilas bûy tenê neheyat mîksî de van hefteya pêşiya me mîks û masterînkê de jî xilas bin. Me divêt em rengekê şad dilekê berfireh em pêşkêşî gelê xwe bikin û min divêt ev e berhemê sê sala ku piştî sê sala careka dî ez têm pêşberî we bi dilekê gelekê germ bi hêviyeka geleka mezin e azadiyê ji bo hemî gelê me bo hemî hunermend û xweştiviyê me. Qet kes neke reng sual heta gihan ve saetê. Wekî her car ez dibêjim her her hunermendekî stayleka xwe ye hey terzekê xwe ye hey peyv dîsa ve yêt berêz helbestvan Rizgar Kêsteyî yekî ew ye hindek sê helbestê Emîn Botanî ne êk min bi xwe ya çêkirî sê çar pêncek jê yê hunerê resenê gelek veşartî me yê îna nîkirîn me divêt li gel me û gel hunerê me yê nî bijîn pênc stran dîsa ve yê mamosta Edîp Çelkî yekî ya tê de hey êk biraderekî me hey her awazdaner û helbestvan e Evras Qamişlok êkî ya wî ye wekî dî hizram nayêt kesekê dî me diviya cihê gelek biraderên me tê de hebin bi rastî bes hosa me dît fer me zanî ev raportuara 50 strana me çêkirî 12 trake trarek trakek ji wan jî potporî yanî belkî dibêjin şêm bêjim 13 stran bes 12 trak belê Navê albûmê jî biborin belkî berî pisyar kin. Heta vê deqê jî me ser du sê tişta min mayîn hêş min negotiye bes pêşiya me de em dê ji ber ku straneka hey navê kezeba axê ye. Ew rojeva Kurd hemî tê de vê gavê Kurdistanê de meselen Hindek pirsgirêkê di Kurdayê heyên carna ew pirsgirêk bi hunerî ve girêdaye, bi evînê ve girêdaye, bi jiyana rojane ve girêdaye, bi ayende û û pêşeroja miletê me ve girêdaye. Heke ew pirsgirêkê di Kurda çareser dibin, piştî hingê mirov şêt hunerê xwe yê yê evîndarî, yê dildarî, yê bi azadî xas, mirov şêt hemî tişta pêşkêş biket. Ji ber hindê straneka tê de heye kezeba axê. Kezeba axê jî Kezeb te dît bi kirmancî em bêjin mêlaka erdî, cigera erdî, Kerkûk e. Stranek ser wê ye. Mesen kezeba axê ya hey. Yek jî ya hey stranek birîna avê. Belkî yek ji wan bid lê em dîsa bo guhdarê xwe dê li gel wan re ya gelek biraderê xwe xweştivê xwe stînîn tiştekî pêk ve em dê danîn. Çimku ew kêmasiya. Me hemî hunermendê Başûrê Kurdistanê dibêjin belkî gelek hunermendê Kurd ya hey çimku ne akademîk în, rastî em ne akademî ne, em ser staylekê amator em hemiyet rabûn. Bes wekî çawa bêjim em berka xwe şavêtîn ne der. Em şêm zanin rêka me çiye tarzê me kiye. Bes dîsa me stayl û ruhiyet û dengê xwe me ser wan tişta ferz kirî. Me gotî gere hosa hosa bît. Stayl gelek wekî min ê berê ye bes aranje, introyê wan, naveroka wan, parçê piştî strana gelek tiştê ferq in, gelek gelek cuda ne. Gelek cuda ne. Ez bawer im şêm bêjim CDya min a av û av tiştekî nîbû stayla min de û ev e tiştekî gelek nîtire ji wan hemiya. Mesela pêşî min gotî ne albûmê çûn. Zêde zêde ya bingehê wê gelek modern in, rojavayî ne mesela bêjim û staylekî otantîk dengekî resenê Kurdî min a ser gotî. Dîsa stranekî ya Kak Rizgar Kesteyî helbesta wî ez bêjim. Ev di rojevê de mesela ev neheqî mesela bêmafî neheqiya jina Kurd tête kirin, keça Kurd, afreta Kurd tête kirin. Min giranahiya xwe de serê straneke rondik. Dê barim dê te hezkirin nav xelkê me gelek û gelek. Kiçkekê ya gel min gotî vokalîste gele zîreke derya. Dê dîne pêşberî we her şaşê de wekî dî jî albûmê de her wêne û deng û belkî klîpê jî de hebît ew amade bibî. Weylê gulê merûmê min gotiya bilindê. Bi rast ez tiştekî çê dikem ji bilî cumhurî ji bilî tedî mirov bo miletekî dibêjit his û evîn û birînê wan şadî û bişkurîna wan e mirov tîn te ziman ya min e hisê dilê min ez tîn me ziman 100% dê razî bin û 100% dê surprise mifaciet gelek mastir bo wan çêbin û ji ber ku di naveroka şe'ra de sê çar maddeyê heyîn gelek felsefîk in. Mesela edebiyata Kurdî de ez wê hizirê gele ser dikem. Ez gelek ser gramar ya Kurdî, gramatîka Kurdî ez gelek rawestim. Ser zimanê Kurdî ew esas e bo min. Ber ku çimkî ez Kurd im, ez Kurdî dibêjim, divê tiştekî pêşkêş kem layiqî edebiyata Kurdî bît, layiqî guhdarê Kurdî bît. Ya cumhur û guhdarvanê me 100% geleka baş bît û nivîsevan û rewşenbîrên me jî gelek pêş hat bin. Çimkî babetê xweş heyîn. Hizra 7-8 salî min ê kirî heta 70 salî. Mesela sê tiştê heyîn tê de. Yek tiştê gelek felsefiye, şerê felsefiye yek evîndariyeka keçeke îfada xwe diket mesela ser bûyera berî hemû gotî. Dîsa ve ser evîneka gelek otantîk ya klasîka Kurda. Mesela ka çawa di rojanê wan çawa bûn, di jiyanê de evînê wan çawa bû. Hindek stran folklorî yê gelêrî wisa min ê digotî. Bûbaratin şahî û jiyan te jîn li min kir şêl û bêl tuş agirî bûy gûrî û pel eşwî agirî bû me dîkêl tuş Mixabin ku hunerê min de heta niha madet gelek baş min ê teyîn bes klîp gelek kêm min ê teyîn ew jî nebûna îmkaniyeta ye. Lê vê carê ez spasiya vîn têvê dikim ku bi ser xwe ve berheme bi ser xwe ve kirine ji dilekê şad. Em jî wê dibîn çavkaniyek yanî bo me bo hunerê me hemiya me divêt em jî ew jî pêk ve em xizmeteka pêşî bo miletê xwe bikê. Klîp du newan qirara doya ya day. Lê ka kawey meselen strana ron dike divêt wê çêket. Gelek stranê diyê teyniyet klîpa tê de ew du heta nûke biryariya hatiye dan. Çimku em nûke nagihîn heta ku berhem belav bi 100% klîpekê çêkein. Em di reklameka baş divê pêşkêşî miletê xwe kein belavkirina wê. Paşê hema pişt re Newrozê de meha Nîsanê, heyva Nîsanê wekî dijniya çar em hêdî hêdî wan her du klîpê xwe de çêkein. Û pişt re jî ka çi ji destê me bê dîsa ve tiştê paqiş tê de bide em bo miletê xwe de çêkein. Çavên min û te hîvistan negehiştin. Berî her tiştekî spasiya Vîn TV dikem ku ev berhemê min qebîl kirî û belav bikin. Spasiya we dikem keyfa min hat stafekî profesyonal yanî ez dibînim hindek gavê pêşkeftinê hatine havêtin di hêla karî de ya Vîn TV û her wekî pêşî wextî Vîn TV vebûy ez yek ji wan stranbêja bûm yek wekî yekî yek reklam kiribû min sê car reklam kiribû. Hindek kêm û kasî tişt hebûn derheqa berîkanê van mesela de hindek sor tefahim tiştê wisa çêbûn nav meyda me de bes ev di mîdya dinyayê de hemî hey ev tişte hemî hey em dixwazîn yanî wek şirîketek wek production yanî çavê xwe li hunermendê xwe baş kîne yanî kîne Kurdistanê de li derveyî Kurdistanê bigrît ev e serketinê bo wan dixwazim bo hemiya dixwazim ku ev derfet dîsa vebe dame. Kula hemî mezin ya ji hemî meztir kursan tiştê sixte ku tu mafê me dixwin bi rastî ev tomargehê te. Tomargeh yanî vê piçekê hîrik hizira xwe bikin ev kedeka geleka mezin e. Kedeka gelek mezin e em deyn divê hizira xwe bikin û xelkê me jî ez bang li cumhurê xwe xelkê xwe guhdarê xwe dikin ku tiştekî layiqê xwe bibînin. Layiqê xwe yanî hurmeta xwe bigirin, rêzgirtinê li xwe bigirin, hunermendê xwe bigirin, televîzyonê li xwe bigirin. Ne ku ez bi xwe şexsî dibêjim, ez kesatî bi xwe dibêjim. Yê ku bo me bûyne qurban Mihemed Arif û Mihemed Şêx û Hesen Zîrek û Mamlê û filan û bêvan gelek Erdewan û Eyaz Tehsîn Ta yanî ew armanca wan heyî mixabin ku negeşne wê armanca gelek bi wan hesreta da mirin. Me nû kes ê bêjim em di azadiyekê de me vîn TV heyî me gelek produktune diyê teyn lê me divêt xelkê me mebesta me ev e ku guhdarê me Tiştekî layiqê xwe bîn, layiqê xwe tiştê orîjînal bizanin çi ket di vê berhemê de hatiye kirin, di qepaxê vê CD'ya de çi hatiye kirin, çawa hatiye çêkirin, ne tiştekî bê serûberê qursaniyê sixte ew ê ku berî nûke bangan bi wan tescîlata wan tomargeha hemiyane ez dibêjim bes e ku wê neheqiyê li me neken êdî tiştê me belav neken yê bê destîr yê ne orîjînal ez hîvîdar im belav neken. Çimku em me mafê xwe hemiyê da vîn têve heqê wan siza kirin her tiştê heyî bi rastî. Spasiya we dikim dimayekî ku ev derfeta we da me hêvîdarîn em pêk ve bişên xizmeteke mezin bo huner û gelê xwe.